گوندê Zekeriya gundekî Kurdî yê li devera Kobanê dikeve, li başûrî Rojavayê Kobanê ye bi 25 kilometr. Gundekî pir kevne û ev tiştê naskirin ji ber got qeremîdên û cirnên kevin lê gund derdikevin û gava gundî erdê gund dikolin, gotina erd jî gotinek Somerî ne Erebî. Gava got erdê gund dikolin, hestiyê tirbên pir kevin derdikevin. Gundên derdora Zekeriya ji hêla bakur gundê Koblek, ji hêla Rojhilat qoşliyê Dêliya, ji hêla başûr qoşliyê Sefer, ji hêla Rojava şemê Jorîn û Jêrîn. Karê çandiniyê dikin mînaceh, genim, nîs, kemûn, garis, kuncî, pambo, bazirganiya bez dikin. Neşteciyên wê bêtirî 350 kesî ne, hemû Kurd in û meriyê hev in. Ev agahî got beşeke ji lêkolînek got parêzer Salih Îsa pê rabibû min derxist û birêz baz bavê Kedro ji min re birê kir. Spas ji her duwan re û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê îro 12 meha çara 2025.